ana bibin wana niha ji beşa dua pirtûka refa heşta. Ew jî wana me ya îro dibêje mîrêşînên Kurdan ê di dema Îslamê de. Ana me tevgerên Kurdî yê li dijî Îslamê me derketibûn me birin. Niha dora mîrêşînên Kurd ê ku di dema Îslamê de hatibûn avakirin em ê bibin. Di destpêkê de mîrêşîna Buweyhî ya ku di 932 an de dest pê dike mîrêşîn heta 1055 an de tê rûxandin. Nexwe ev mîrêşîn dibêjê li ser bingehê şîetiyê hatibû avakirin. Mîrêşîna Buweyhî li ser bingehê şîetiyê di 932 an de hatiye avakirin. Damezrînerê wê yan kesê ku navê xwe daye vê mîrêşînê dibêje navê wî Ebû Şuca El Buweyha bû. Ji bo vê yekê navê Buweyhî lê hate kirin. Ebû Şuca dibêje sê kurî wî hebûn, Hesen, kamê xalên sereke pê re pê bin dibêjin Hesen û Ehmed û Elî. Nexwe kesê va min danî berî hingî di 932 an de li dest pê kiriya li ser bingehê şîetiyê hatiye avakirin. Kesê ku navê xwe daye vê mîrîşînê navê wî çi ye? Navê Ebû Ebû Şucay ev Şuca Buweyha yan jî Buweyhî dibêje damezrênerê wê ew bû. Sê kurê wî hene. Kî ne kurê wî? Elî û Hesen û kes û ê dîtirê Ehmed. Ev kurê kî ne? Kurê Ebû Şuca in. Ê ku navê xwe daye vê mîrêşînê. Dibêje her sêka dibêje sê mîrêtiyên cuda ava kiribûn. Mîrêtiyek li Îranê li ku bûn? Mîrêşînek li Îranê Mîrêşînek li Xoresan Mîrêşînek li Mezopotamya. Sê kurê Ebû Şuca hene, Elî û Hesen û Ehmed, sê mîrîtiyên cuda ava kirine li Îran û Xoresan û Mezopotamyayê. Niha dibêjê di dema dewleta mîrîşîna Buweyhiyan de dibêjê kesekî bi navê kî hebû? Ebû Duweyla dibêje di dema Ebû Duweylan de di dema Ebû Duweyla de ev her sê mîrîşîn dibin yek. Kengî dibin yek? Di dema Ebû Duweyla de. Her sê mîrîşîn dibin yek. Navê demê jî dibe dema zêrîn. Dema ji ber ku dema herî bihêzbûnê ya, dema zêrîn lê tê girîn dema yekbûnê ya, di encamê de, di encama dema zêrîn de çi çê dibe? Dibêje wextê ku her sê dibine yek, Bexda jî dikeve bin destê wa de. Bexdayê jî dibêje Bexda. Bin destê xwe. Wextê Bexda dikeve bin destê we dibêje xelîfeya Ebbasî bi tevahî dikeve bin bandora mîrîşîna Boyhiyan de. Nexwe heta vê xalê. Heta vê xalê em ê carekî dîtirên bin ku Mîrîşîn di 932 an de hatiye avakirin. Ji aliyê kî ve kesê ku navê xwe li vê Mîrîşînê kiriye navê Ebû Şuca Buweyhî ye. Sê kurê wî hene, dibêje Elî û Hesen û Ehmed in. Elî û Hesen û Ehmed Mîrîşînên wan her yek cuda ye. Sê Mîrîşînên cuda ava kiribûn. Mîrîşînek li Îran, li Xoresan û li Mezopotamya lê di demekê de her sê mîrîşîn dibine yek. Ew dem kîjan e? Di dema Ebû Duweyla de. Di dema Ebû Duweyla de her sê mîrîşînan dikine yek. Nav jî li vê serdemê tê kirin yan jî di vê demê de dibêjinê de dema zêrîn. Dema zêrîn çima dema zêrîn bû? Ji ber ku her sê mîrîşîn tê de dibine yek. Di encama yekbûna her sê mîrîşînan de û bihêzbûna wan, Bexdayê jî dixine destê xwe de. Bexda çi ye ji bo vana? Bexda paytexta Ebasiya ye. Ji bo vê yekê wextê Bexda dikeve bin destê wan de, xelîfeya Ebasî bi tevahî dikeve bin bandora Buweyhiyan de. Lê piştî mirina wî, piştî mirina wî, piştî mirina wî çi çêdibe? Piştî mirina wî dibêje careke dîtirî ev mîrîşîn ji hev cuda dibin. Careke dîtirî mîrîşîn ji hev cuda dibin. Di encamê de mîrîşîna Îran û Xorasanê dikeve bin destê kî de? Parçekirin careke dîtirê çêdibe me got mîrîşîna ku li Îrana û ya Xorasanê ev her du dikevine bin destê kê de? Xeznewiyan de. Xeznewî piştî mirina Ebû Buweyhan de mîrêşîna ku li Îran û li Xorasanê çêbûye dagir dikin dikevina bin destê wê de. Mîrêşîna ku li Mezopotamyaya. Ew dikeve bin destê kî de? Ew dikeve di sala 1055an de dikeve bin destê Ebasiya de lê ne tenê Ebasî karin ku wê mêrîşînê birûxênin di alîkariya Selcûqiya dixwazin. Selcûqî wî çaxî di bin pêşengtiya Toxrol Bey de ne. Alîkariyê didina Ebasiyan û mêrîşîna ya kî ya Ku li Mezopotamyayê bû. Ew dikeve bin destê kî de? Me got Ebbasî. Bi alîkariya kî? Ya Selcûqiyan. Bi alîkariya Selcûqî Selcûqî wî çaxê me got di bin pêşengtiya Toxrol Baydena di 1055an de tê hilweşandin. Ev jî mîrîşîna yekemîn, mîrîşîna ku bi navê mîrîşîna Boyhî hatibû nasîn, kesê me got min kesê ku navê xwe dabû vê mîrîşînê navê Ebû Sûca bû, sê kurê wî hebûn, Elî û Hesen û Ehmed, sê mîrîşînên cuda ava kirine Îran û Xoresan û Mezopotamyayê. Me got ev her sê mîrîşîn di dema zêrîn de, dema Ebû Duweyla de dibine yek, di encamê de xelîfeya Ebasî û Bexdayê dixine bin bandora xwe de. Lê piştî mirina Ebû Duweyla çi çêdibe? Carekî dî mîrîşîn ji hev cuda dibin û mîrîşînên ji xwe di encama yekbûnê de hêz çêdibe. Di encana di encama parçekirinê de wî çaxî lawazî çêdibe. Dema ku ji hev cuda dibin çi çêdibe? Îran û Xoresan dikevine bin destê Xeznewiyan de. Mezopotamya mîrîşîna wê dikeve bin destê Ebasiyan de bi alîkariya Selcûqî yê ku di bin fermandarî yan jî pêşengtiya Toxrol Bay de bûn di 1055an de mîrîşîn tê hilweşandin. Ev mîrîşîna yekemîn bû ya ku Kurd ya Kurda dabû avakirin û li ser destê Selcûqî û kê dîtirê? Selcûqî û Xeznewî û Ebasiyan bi tevahî li dijî wan derketine û mîrîşînên wan xistine destê xwe. Em ê ana mîrîşîna dua bin, mîrîşîna Kurda ya dua ya ku hatibû avakirin di dema Îslamê de, ew jî mîrîşîna Mirwanî yan jî mîrîşîna Dostikî. Ev mîrîşîn dibêje damezrînerê wê kesekî bi navê Baz Kurê Dostik e. Baz Kurê Dostik dibêje li dijî desthilatdariya Hemedaniyan derketiye. Vê carê ne li dijî Ebasiyan derketiye, ma dibêje li dijî Hemedaniyan derketiye. Dibêje gava Baz bi dest tevgera xwe dike. Kurdên ku di herêma me ya Farqîn de bûn û di herêma Amedê de bûn li derdora Baz cih digirin. Xwe didina derdora Baz li dijî Hemedaniyan ta ku serhildanê rakin. Dibêje ev me ya Farqîn navendeke giring ya dewleta Hemedanî bû. Ji bo vê yekê di Hemedanî dikevina tevgerê de ku serhildana Baz were rûxandin. Nexwe me ya beşê me got nexwe serhildana Baz li Amed dibêje kesên li me ya Fariqîn. Û Amed. Me got li dijî desthilatdariya Hemedaniyan derdikeve, Kurdên ku li Meya Fariqînê ne û li Amedê ne xwe li derdora Baz kom dikin. Meya Fariqîn dibêje navendeke girîng ya dewleta Hemedanî bû. Niha Hemedanî wî çaxî wekî got niha bêjin li Helebê ne. Û hinek jê li Mûsilê jî hebûn di wê demê de. Dibêje meya Farqîn navendeke girîng ya Hemedaniyan bû. Ji bo ji bo vê yekê dibêje Hemedanî bi artêşeke mezin ji Helebê êrîşî vê serhildana ji Helebê êrîşî serhildana Baz dikin. Ji Helebê êrîş dikin, serhildana Baz lê dibêje ew ew êrîşê wî bi ser nakevin. Di encamê de çi jî çêdibe? Dibêje di encama va êrîşê wî de Amed jî ji destê wî diçe. Amed jî ji dest dikeve û hin bi hin Baz yan jî tevgera Baz berferehtir dibe, hin bi hin di bajarên dî yê Di bin destê Hemedaniyan de ne dixê destê xwe de. Wekî ku derê dibêje wekî bajarê wekî Cizîr, Nisêbîn, wekî Xerpût. Ev bajar jî dikevine bin destê Baz de di encama serhildana wî de. Nexwe me got serhildana Baz li dijî kî ye? Li dijî Hemedaniya ye. Hemedanî li ku ne? Li Helebê wekî navend. Lê dibêje wextê ku Baz dest serhildanê kir li dijî Hemedaniyan, kî xwe li derdora wî kom kir? Gelê me ya Fariqîn, gelê Kurd yê ku di me ya Fariqînê de û yê ku li Amedê bûn xwe li derdora wî kom kirin. Me ya Fariqîn ji bo Hemedaniyan dibêje navendeke giring bû. Nedixwest ji destê wê herê yan jî serhildan tê de werine çêkirin. Ji bo vê yekê dibêje bi artêşeke mezin Ji Helebê êrîşî me ya Fariqînê dikin, bêje lê ew ertêşa wa ti encam nadê û bi bin dikevê. Di encama ertêş êrîşên wayê binketî de Amed jî ji destê wa diçê û bi demê re hin bi hin hêza Baz belavtir dibê di herêmê de û herêm nedî jî dixê bin destê xwe de weke herêma Cizîr, weke Nisêbînê û weke herêma Xarpût ev heme dikevine destê wî de û herêmeke dîtirê jî heye ya ku dikeve bin destê wî de ew jî Riha. Nexwe me got herêmê ku dikevine bin destê wî de Riha, Xarpût, Meya Farqîn, Amed û Cizîr û Nisêbîn ev heme dikevine bin destê kî de? Dikevine bin destê Bad kurê Dostik de yê ku ev mîrîşîn daye avakirin. Ev rewş carekê dîtirê ne li hesabê Hemedaniyan ji xwe ekîd li dijî wan derketiye. Ji bo vê yekê çi dikin Hemedanî? Alîkariyê ji Bexdayê dixwazin. Alîkariya kê dixwazin? Bexda. Kî li Bexdayê heye? Ji xwe me got Bexda navenda dewleta Ebasiya ye yan jî xîlafeta Ebasî. Alîkarî ji Bexdayê dixwazin. Bi bi gelên li Bexdayê re, bi Ebasiyan re çi dikin herdu? Ertêşeke amade dikin, êrîşeke mezin bi ser Baz de dibin li cihê ku ketine bin desthilatdariya Baz de. Dibêje Hemedanî bi alîkariya Ebasiyan êrîşeke mezin bi ser wa de dinê de. Lê dibêje Baz berxwedaniyeke bi nirx dike di wê di wê êrîşê de. Lê di encamê de çi çêdibe? Baz jiyana xwe ji dest dide. Baz dimire. Kengî dimire? Di encama êrîşa Hemedanî û Ebasiyên ku li Bexdayê bûn, Baz jiyana xwe ji dest dide. Dibêje kî li şûna Baz tê? xwarziyê wî Hesen kurê Mirwan. Kî li şûna Baz tê? Hesen kurê Mirwan. Hesen kurê Mirwan tê. Hesen xwarziyê Baz e. Li şûna wî tê. Hesen çi dike? Dibêje Hesen jî weke şopa Baz dibêje gelê Kurd li derdora xwe kom dike û û dîsa ew jî dijminê xwe dişopêne yanî ji bîr nake ku ino dijminekî wî heye heger Hemedanî û Ebasî bi hev re dijminê xwe dişopêne Kurdan li derdora xwe kom dike. Hesen diçe ku derê? Bêjê Hesen di destpêkê de diçe cîkî navê wî Hesen Kêf e. Ji Hesen Kêfê berê xwe didê ku? Ji Hesen Kêf carekê dîtirê berê xwe didê meya Farqînê. Di meya Farqînê de dibêje di wextê ku ji Hesen ji ji Hesen Kêfê diçê meya Farqîn kîjan salê? Di 991 de. Di 991 de. Çi dike Hesen li meya Farqîn? Dibêje rêveberiya xwe radigihînê. Bi rêveberiya xwe. Diyar dike. Wextê ku Hesen bi rêveberiya xwe li meya Farqîn di 991 de diyar dike, bi vî awayî çi çê dibe? Dibêje Mîrîşîn ji dest dikeve di malbata Merwanî de. Ji bo vê yekê jî ku hûn bibînin em di nava li Mîrîşînên dikin. Rêveberiyê wê Baz bi nidostika lê berdewamiya wê Merwaniyan kiriya xwarziyê Baz. Xwarziyê Baz Hesen û bi rêveberiya xwe ragihandiya ji bo vê yekê em dibêjin ku di rêveberî bi vî awayî dikeve di destê Merwaniyan de. Niha dema ku bi rêveberiya xwe radigihînê dijminî wî çêdibin ji xwe ku em li li wê li wê demê vegerin bav û kur hevdû dikuştin bira û bira hevdû dikuştin heme ser çi? Heme li ser textê birêveberiyê. Ji ber vê yekê dibêje nakokî di navbera wan de çêbûn û Hesen hata jehrkirin. Hesen tê jehrkirin ji aliyê kî ve? Ji aliyê Ebû Nasir ew jî kurê Mirwan û tê ser tê cihê wî. Hesen dimire. Hesen tê jehrkirin. Kî li şûna wî tê? Ebû Nasir kurê Mirwan. Ebû kurê Mirwan. Mezênin hûn bibînin birayê wî ya. Kesê ku ew jehr kiriye tê li şûna wî. Niha Ebû Nasir çi dike? Ebû Nasir dibêje 40 salî birêveberiyê dike. Lê Ebû Nasir kiryar newiya cudatir hene. Ebû Nasir çi dike? Dibêje girêdana xwe bi xelîfeya Ebasî re çêdike. Pereyan ser navê wa çap dike. Meselen ku niha em bibînin ev heme li dijî van desthilatdariyê derketibûn. Ebû Nasir vê sîstemê diguherîne ramyariya wî ji bilî ramyariya Baz û Hesen e. Ebû Nasir dibêje girêdana xwe bi xelîfeya Ebasî re çêdike. Û pereyan ser navê wê çep dike û salane bacê xwe jî didê dewleta Ebasî. Piştî ku Ebû Nasir dimrê, kurê wî Mensûr tê şûna wî. Nexwe Ebû Nasir çi dike? Me got Ebû Nasir girêdanê bi Ebasiyan re çêdike. Ev kiryara wî ya ewlî pera ser navê wa çep dike û wekî dîtirê jî me got baca jî didê wa. Salana bacê xwe jî didê wa 40 salî berdewam dike. Li şûna Ebû Nasir kî tê? Kurê wî Mensûr. Kurê Ebû Nasir Mensûr tê. Nexwe em karin carekê dîtir ji destpêkê dewleta Mirwanî yan jî. Dostikî me got avakirina wê li ser destê Baz kurê Dostik hatiye avakirin. Me got di destpêkê de destpêka tevgera wî li meya Kurdên li meya Farqînê û Amedê xwe lê xistibûne kom. Me got ev tişt ne li gorî dilê Hemedaniyên li Helebê bûn ji ber ku meya Farqîn navendeke giring bû ji bo wana. Êrîşên ji Helebê bi ser wa de şandin lê êrîşê wa bi ser neketin di encamê de me Amed jî ji destê wa çû. Û piştre her bi demê re baz berferehtir dibû, hêza wî meztir dibû. Ji bo vê yekê dibêje Cizîr û Nisêbîn û Riha û Xerpût jî xistine bin destê xwe de. Ev rewş bû metirsî ji Hemedaniyan re, ji bo vê yekê alîkariya Xelîfeya Ebbasî xwestin li Bexdayê. Êrîşeke mezin bi ser Baz de birin di encamê de Baz piştî berxwedaniyeke bi nirx dike di wê êrîşê de tê kuştin. Kî li şûna Baz tê? Xwarziyê wî Hesen tê. Hesen kurê Mirwan tê. Hesen berê xwe dide Hesen Kêfê û dibêje gelê Kurd li dora xwe kom dike û ji Hesen Kêf û dijminê xwe jî dişopênê. Berê xwe dide meya Farqîn di 991 de rêveberiya xwe diyar dike. Bi vî awayî rêveberî dikeve destê Mirwaniyan de. Lê piştî demekê dibêje Hesen ji aliyê Ebû Nasir ve tê jehirkirin. Ebû Nasir tê şûna wî ser text. Ew jî 40 salî domênê. Ebû Nasir sê karên cudayî vayê dî dike. Me got 40 salî di domênê girêdana xwe bi Xelîfeya Ebbasî re çêdike, pereyan ser navê wa çep dike û bacê xwe yê salane jî didê wa. Piştî Ebû Nasir dimrê, kurê wî Mensûr tê şûna wî. Bi vî awayî. Avakirina dewleta Mirwanî tê diyarkirin jî yan jî xuya dike. Em ê ana evna di dema bihêzbûna wa de ye, dema berferehbûn û hêzbûn ya dewleta Mirwanî bû. Piştre çi tê? Dema lawazbûn û hilweşîna wa tê. Çima lawaz û lawaz dibin û têne hilweşandin? Em ê ana wê jî bin niha dibêje tevî ku Mensûr xelîfeya talî yan jî birêveberê talî yê golşûna bavê xwe hatiye, bêje tevî ku Mensûr di şerê Melazgirê de alîkarî dabû Siltanê Selcûqî yê bi navê Siltanê Selcûqî Alperselan bû. Ji xwe şerê Melazgirê di 1070 de hatibû çêkirin. Ew belkî hûn di wan ne pêş de em ê bibin. Di vî şerî de şerê Melazgirê di navbera Selcûqî û Bîzantiyan de bû. Selcûqî bi alîkariya Kurdan bi ser dikevin di vî şerî de. Ji bo vê yekê dibêje tevî ku Mensûr alîkarî jî dabû bi Elperselan yê Sultanê Selcûqî li dijî Bîzantiyan. Lê dibêje piştî wêna ji ber dewlemendiya xaka wê û ji ber pêşketina ku tê de dijî di vê mîrîşînên de çavê xwe berdabûna mîrîşîna wan. Nexwe Selcûqiyan çavê xwe berdabû mîrîşîna Merwanî. Dibêje yê ku bêhtir kete tevgerê de wezîrê wa navê wî na Nîzameddîn bû. Nîzameddîn kete tevgerê de ku mîrîşîna Merwanî bixê bin destê xwe de. Me got ji ber çi? Ji ber pêşketinê wan, ji ber ku dema ku Merwanî hatine ser xîlafetê, bi dest avahîsaziyê kirin, bi dest memariyeta nû kirin, yanî nûbûneke xurt xistine di van herêmê xwe de. Ji ber vê yekê dibêjê çavê xwe berdane pêşketina ku ketibûne tê de, ji aliyê avahîsazî ve, ji aliyê Perwerdeyê ve her tiştî ve dibêje yê ku ketibû tevgerê de navî Nîzamulmulk bû. Çi dikê? Dibêje Mîrîşîna Mirwanî di sala 1886 de di 1086 de êrîşek bi êrîşeke mezin ve bi ser wa de çê rû rû dimînin. Di encamê de dibêje salekê Amed û Meya Farqîn dimênine dorpêçkirî yanî heta sala 1087 a. Ji 1086 a heta 1087 a Amed û Meya Farqîn dimênine di bin dorpêçkirina Sultanê Selcûqî de. Dibêje piştî salekê şerekî giran ji derdora Amedê çêdibê, di encamê de Amed ji destê Merwaniyan derdikeve. Wextê ku Amed ji destê Merwaniyan derdikeve, wî çaxî Merwanî lawaz dibin û bajarê wa yek bi yek dikevine destê Selcûqiyan de û dibe sedema hilweşîna mîrîşîna Merwanî. Nexwe ku me got lawazbûna wê sedema wê çi bû? Sedema wê ku ew çavê xwe berdabûne dewlemendî, me got tevî ku Mensûr, Mensûr çi kiribû? Alîkarî dabû kî? Dabû Sultanê Selcûqî. Sultanê Selcûqî kî bû di wê demê de di şerê Melazgirê de? Şerê Gomego bi alîkariya Kurda Selcûqî li dijî kî? Li dijî Bîzantan. Bi alîkariya Kurda Selcûqî bi ser Bîzantiya dikevin, dibêje tevî ku alîkarî dabû wa jî lê çavê xwe berdane dewlemendî û pêşketina pêşketina ku mîrîşîna wan tê de bû ji aliyê kî ve kî kete tevgerê de Nîzamulmulk. Wezîrê wan Nîzamulmulk. Dikeve tevgerê de. Di encamê de çi dibê? Dibêje 2086 an de 2086 a de êrîşî wan dikin. Bi artêşeke mezin êrîşî wa dikin me got Amed û Meya Fariqîn salekê dimêne dorpêçkirî. Heta kengî? Heta 1800 afwan 1087an de dimênina dorpêçkirî lê dibêjê piştî goşerekî giran li derdora Amedê çêdibê. Me got Amed ji destê wa diçê. Amed. Piştî ku Amed ji destê wa çi dûvra bajarê Merwaniyan yek bi yek têna hilweşandin û dikevina bin destê Selcûqiyan de. Ev lawazbûn û hilweşîna mîrîşîna Merwanî jî bû. Hêvî dikim ku we jê fêm kiribê. Nexwe bi vî awayî me her du mîrîşînên Kurdan yê ku di dema Îslamê de jî me birin. Em ê ana pirsên nirxandinê jî çareser bikin. Dibêje pirsa yekemîn dema zêrîn ya mîrîşîna Buweyhî kengî bû û çi serkeftin serkeftin di wê de di wê de çêbûbûn. Nexwe me got kengî bû dema dema zêrîn dema zêrîn dema Ebû Buweyha de bû. Me got çi serkeftin efwan dema Ebû Duweyla de bûn. Serkeftinên gotê de çêbûbûn ku her sê mîrîşîn xistibûne yek di encamê de Bexda û Xelîfeya Ebasî bi tevahî ketibû bin bandora wê de. Ev serkeftinên gotê de hatibûne çêkirin di dema Ebû Duweyla de. Dema zêrîn bû. Bêje kî mîrîşîna Mirwanî ava dike û li dijî desthilatdariya kî derdikeve. Mîrîşîna Mirwanî kî ava dike? Me got Baz ava dike, Baz kurê Dostik ava dike. Yê ku mîrîşînê didê avakirin û beşa dua ji sualê çi bû? Û li dijî kî derdikevê? Me got li dijî Hemedaniyan, li dijî desthilatdariya Hemedanî derdikevî. Dibêjê Ebû Nasir çawa tê ser desthilatdarî û çi dike? Ebû Nasir me got piştî ku birayê xwe Hesen dikujê yan jî Hesen jehr dike, ew tê ser textê desthilatdariyê û çi dike? Me got sê xalên wî hene, sê kiryarên wî hene. Ya ewilî girêdana xwe bi Xelîfeya Ebasî re çêdike, pereyan ser navê wan çep dike. Û ya sisiya jî dibêjê bacên salane jî didê we. 40 salî ji xwe dimîne. Dibêjê çawa mîrîşîna Mirwanî tê hilweşandin. Mirwanî çima hatin yan jî çawa hatin hilweşandin? Mirwanî dibêje dema ku Selçûqiyan êrîşeke mezin amade kirin di sala 1086an de êrîşî wa dikin rû bi rû bi wa re dimînin lê nayên hilweşandin piştî salekê ji vê êrîşa wan piştî salekê ku Amed û Meya Farqîn dorpêç dikin şerekî giran derdora Amedê çêdibe Û Amed ji destê wan diçe, vî çaxî yek bi yek bajarê wan ji destê wan diçin û dikeve destê Selcûqiyan de. Bi vî awayî hate hilweşandin. Ev wanameya Mîrîşînên Kurda bûn. Ez hêvî dikim ku we jê fêm kiribê û saet xweş ji bo guhdariya we.